تماشاوانên hêja peyamên cêjnê û yekrêziya nava partiyên Kurdistanî em derbasî Diyarbekirê dibin. Hanefî Turan pêvdarê Partiya Azadiya Kurdistanî mêvanê min e. Cejna te pîroz bê yekekê Henefî. Kek Henefî destpêkê de peyama veya cejnê bizanibim çi ye? Fermin kekê Henefî. Cejna we û ya hemû miletê Kurd ê Müslüman û hemû Müslümanên cîhanê pîroz ve bihêvî bawerî û daxwaza ku ev cejin bibe destpêka jiyanek bi rûmet, bi tendurist û mirovane. Bibe destpêka aştî û aramiyê. Em wan hêviya dikin û dîsa bibe destpêka xelasiya miletê Kurd û bibe ji bo destpêka azadiya Kurdistanê. Helbet Kurdistan wisa bi hêsanî xelas nabe. Dewlet û avakirin û xelasbûn wisa nehêsan e. Ji bo wî gelek rê û rêbaz hene. Îro li 4 perçê Kurdistanê li 3 perçeya Kurd dibin dagirkerîkî ku bi rastî bi hêzeke xurt bi ser miletê Kurd da tên û hêza miletê Kurd jî têra wan bi vî awayî têra wan nake. Li perçên çara Başûrê Kurdistanê bivê nevê meriv dikare bêje ku destpêkek dewletbûnê heye. Dewleta federal hatiye avakirin lê belê wisa xuya ye ku dagirker li wir jî em bêjin vala nasekinin dixwazin ku li başûr jî wê dewleta federal têk bibin. Îca li her sê perçê dina ji bo ku Kurd miletê Kurd xelas bibe, ji bo ku Kurdistan bigîje azadiya xwe, ji bo ku em bîna miletê modern ê dinyayê em dewletek Kurdistanê ava bikin, divê ku em hinek tişta bikin. Li qarşî wê hêza xurt divê ku em bi hêzek yekgirtî, bi yekrêziya nav mala xwe em derên. Ji bo wî em dikarin çi bikin? Em dikarin di destpêkê da ewilê her perçe di nava xwe da, em 4 perçe ne, her 4 perçe di nava xwe da perçe perçe yekrêziya xwe ava bikin. Piştî ku ev hat avakirin, ew çax em dikarin koordînasyonekî jî di nava van perçeyên Kurdistanê da ava bikin. Ku em van gava bavêjin ez di wê baweriyê da me ku ew ê Kurdistan xelas bibe. Belê, divê derbarê de dixwazim işte bipirsim niha peyamên Serok Berzanî, peyamê Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê, peyama Serokê Herêma Kurdistanê hemî divê çerçeva pêkanîna yekrêziyê, nêzîkahiya ke lêborînê ku cî bi cî bibe û destkeft jî bi yekrêziyê vegirêdan. Gerem werna Bakurê Kurdistanê, nihal Bakurê Kurdistanê îro twîtekê de min xwend kekê Henefî. Digot ez hêvîdarim di cejnekê de partiyên Kurdistanî yekrêz bin, partiyên Kurdistanî gehişt bine hevûd û behsa Bakurê Kurdistanê de hate kirin. Çi astengî hene ku partiyên Bakurê Kurdistanê nikarin yekrêz bin? Belê, Kek Cemal, gelek astengî hene. Hin astengî, em bêjin astengiyên grûbî ê partî wek kom, partî, siyaset ew hene. Yani berjewendiyê xwe siyasî, berjewendiyê xwe rêxistinî dikin pêşiya berjewendiyê millet. Dîsa hin hene ez naxwazim têkevim nav wan mijara lê belê ez mecbûrim bersîv bidim. Hin hene bi tenê ji bo ku şaredariyekê bi dest bixin ya ji bo ku parlamenteriyekê bi dest bixin em zanin ku ne li gor wê
یک ریزی تردگرن هن گاوین چوت تین آویتن او جی چد که ناو وان هزین هی او جی بباوریت که ناو وان هزین هی لی ام وک پارتی آزادیا کردستانه جروجا کو موی پارتی آوا کریه حتی ایرو مگوتیه و ام بگا جی دویجن ام دوین ایکو نزی هفن برنامه وان یک بن شیوه وانی تکوشین یک بن دوی کو دناو یک پارتیه که دا بین رو هف یعنی جدابوینا پارتی و برنامه وان جبنه ربینا هفن او جداهی لکسش بوی ملت کرد دیسا ایکو نکاربن بین با هف بلا yani یک پارتی آوا بکن بلا دناب اتفاق که دارن اتفاق که آوا بکن لسر ام بیجن خواسته که خوی هری کم هری نظم لسر وانا لهب بکن و جبوی ویجی فداکاری لازمن ام تبد زانن دوی کو هر کس لگورا خو فداکاری بکه اگر کو نکاربن ویجی بکن بلا دناب دیالوگ دابن اگر نکاربن ویجی بکن برا نیارتیا نکن برا شهر نکن که حنفینها ارمانجا مجروجا عود دا گوتیه ام بگا بیجی دویجن که حنفینها ارمانجا پارتیین کردستانی هموشی اوکو بله کرم که بله ارمانجا پارتیین کردستانیشی اوکو یعنی خودی حزبن بکاربن بگلی خوره یعنی دا خوازین گلی خود بدنگه کی بلندتر بگهینن هم رایا گشتیا نافخویی هم جی رایا گشتیا واو ولاتین کو ام بندستن و رایا گشتیا جیهانیشی لی براستیا کو هی مروف نکاری نوکی پاک جی نوکی پیدکش جی نوکی حق پار جی نوکی پسکش جی وی دنگه برز بگهینه yani ev alici hemû vê rastiyê dizanin gora bahveriyate ev rastiya ku îro Bakurê Kurdistanê pê re rûbirû ye taybetî piştî hilbijartinên li Tirkiye nêzîkahiyek zêdetir di nav partiyên Kurdistanî de dikare were rojevê بله براستی بابو کالم دگوتن گره مرف کمی خدای نبرخو و لی بپونجه و مرف راستی ببینه راستی مخابن او تشته کو جنابه تگو اوه yani rastî divê ku ev partî û rêxistinên hanê ku navê wan derbas bûn kumê xwe bidin ber xwe û werin bahev ji vî pêva rê tune ye yani bêşik ew ê Kurdistan xelas bibe bêşik em tev di wê baweriyê dane lê belê divê ku ji bo ku em wê demê nêz bikin em tiştê ku tê ser milê me em wan tişta cîbicî bikin bînin cî em ancak ew çax ew dema xelasiyê em nêzîktir bikin ku em nêzîktir bikin ew wezîfeyên me yê dîrokî ê ser milê xwe em tînin cî lê mixabin îro em ne di wê rewşê dane îro em tev partiyên me girseyînînin û em nikarin milletê xwe wê baweriyê bidin wana ku em ê bi hev re xelas bibin mixabin îro li Bakurê Kurdistanê partiya heyî ya xurt HDP milletê Kurd kiriye hemalê çepê Tirka bi tenê ji wan re dixebitin yani li Diyarbekir em bêjin dozde nava derdixin holê ez bi xwe bi siyasetê re bilîme ez ji sisê wan çarê wan pêva ez kesî naz nakim haya milletê ji xwe qet ji wan tune belkî yekî ya naz dikin ya nakin yani em mixabin em di vê rewşê dane û çepê Tirka îro li ser me yek dertê dibêje faşîstê Kurda yani em di wê me gel teslîmî wan kiriye ew jî gelê me birine teslîmî wan çepê Tirka kirine wan çepên marjînal divê ku em partiyên Kurdistanî em êdî em dev ji wê siyasetê ku heta îro em dimeşînin
ام دب جوی بردن ام لسر نرخن کرد و کردستانê bên cem hev û em dikaribin em yek partî ava bikin ku em nikaribin jî em hêza xwe bikin yek em wek tifakekê ava bikin û têkevin nav millet û em alternatîfekê hêşanî milletê xwe bidin an hetayê bi vî awayî ev kar nameşe. بله گلک سپاسیاتت کم که حنفی چورام پیوداری پارتی آزادیا کردستانی پاکیج دیاربکر لگن من بوی هر وها هیوی دارم لپروسیا حل بجارتنین حریمی ده پارتیین کردستانی بکاربن ببین ناونده